Mîna Mêhvan, ew kiça temen salek û şeş meh ya ku li dehî meha şeşa borî li demjimêr 8:10 bê ser û cih dibît. Babê Mînayê dengê xwe bi rêya NRT digehînît û vekolînên polîsa û dezgehên ewlehiyê dest pê dikin. 8 roj diborin û vekolîn berdewam û tu zanyariyek nehat ragihandin. Roja 8/9 ji bêserûcihbûna Mînayê dengûya dîtina destekê Mînayê li gundê Beraşê belav bû ku ji lay giyaneweran ve ji bin axê hatibû derxistin. Polîsan ew parçe rewaneyî Hewlêrê kir ji bo vekolînê. Piştî borîna 10 rojan kesekê 26 salî ku akinciyê gundê Beraşê ser bi devera Berwariyan hate girtin. Tawanbar û malbata babê Mînayê gundiyê hev in. Tawanbar di vekolînan de gotiye wî bi rêya teksiyekê keçik biriye gundê Beraşê. Ev kesê ev kare kirî, ev karê ev tawana mezin encam dayî diyar dibîtin li vekolînê destpêkî kesekê nisaxe an ku nexweşê derûnî ye û lijnê di vekolînê jî an ku lijnê nûjdarî jî diyar kin diyar e kesekî mişewih e kesekî temam nîne eger kes zarokekê sal û nîvî digel xwe nabetin salek û 8 heyv bete çolekî belê diyar bîtin ku ev kese nisaxê derûnî ye. Ev bax û bîstanê tê dîtin ew cihe yê tawanbarî tê de tawana xwe encam dayî. Mîna pêş were kuştin hatiye xindiqandin di vê bîra avê de û paşan hatiye parçekirin û li bin vê axê de hatiye veşartin. Vê spêdê jî tîma NRT li cihê rûdanê amade bû û dîvçûna xwe ya rojnamevanî jî dest pê kir. Tîma NRT çend parçeyek ji goştê mirovan li cihê rûdanê dîtin ku guman dihate kirin parçeyek ji goştê leşê Mînayê bît. Ev parçeyên goştî jî bi tîmên ewlehiyê yên Duhokê hatine dan bo ku rewaneyê Hewlêr bikin û guman di vê çendê de nemînît. Malbata Mînayê çi hêcetan nabînin û xwe bi dijminê kesê jî nizanin û ew dixwazin yasa serweriya xwe biparêzît û bihayê wehşîgeriya tawanbarî jî bidet û bi aşkera jî li sêdare bidet. Ji ber ku ew dibêjin wijdana wan bi sizayê bê kuştin tena nabît. Wallahi piştî Mînayê dilê me ji vê dinyayê şikestî. Ev e deh kitê roje ev malat înzarê da yanî heke behiyê xet sê roja ratiye ev e behiya min Remezanê xirê ye. Û dest Remezanê borî jî behiya min. A min ev e divêt min divêt ew jî bêne kuştin. Ew deskê gel jî bîtin min divêt ew jî bêne kuştin. Oxnekê dê bêjim û çi bikevte aqilê hemî kesa jî. Nayê Kurdistana me xirê îşkal me gel ibnî beşer nîne Kurdistana am. Nayê nexwase payê çawa gel gundiyê xwe hebî bira. Gelek ev zehmet e. Di niha de hemî parçeyên leşê Mînayê nehatine dîtin û tawanbar jî li goreyî bendê 406 birga 1 jimare 3 ku tê de hatiye her kesê êkî bi enqez bikujît û bi şêweyekî wehşîgerane ji nav bibin sizayê wî sêdare dane. Lê cada Duhokê û tora civakiya Facebookê û malbata Mînayê bi sêdaredaneka di vê yasayê de razî nabin ji ber ku cêbecêkirin hatiye rawestandin. Ew dixwazin bi aşkera û di nava bazar de yan li cihekî were sêdaredan. Ji berî ku Mîna yek sal û nîvî bizanît av û ax çi ne, di vê avê dihate xendiqandin û li bin vê axê jî hate veşartin. Ya ku Mînayê dizanît zarokîniya xwe de yarîkirin bû digel giyanewerên bêrih, rengê gelek caran xarin bi wan giyaneweran dabît. Lê piştî kuştina Mînayê ewan giyaneweran jî ev ca bi rih. Dilovanî bi Mînayê nebir û her parçeke leşê wê jî bo xarineke xwe bi kar anî. Ji gundê Beraşê ser bi parêzgeha Duhok Xetab Omerên RT.